Cûdî dema we xweş be. Yanî îro xelk derketibûn xwepêşandanê bi rastî her çiqasî hejmarê wan kêm bûn lê daxwazeke wan heye ku ev pirsgirêka avê were çareserkirin. Pirsgirêka avê li kîjan taxên Qamişlo heta niha nehatiye çareserkirin ango av nagihêje wan û ew bi çi rengî van daxuyaniyên şaredariyê û daîreya avê dixwînin ku him sedeman dibêjin him jî dibêjin ku va em tê de dixebitin çareser bikin. Belê Alan dema te jî xweş be. Ji xwe bi rastî pirsgirêka avê ev ne rojek û du roj in. Yanî hema bêje ji destpêka dawiya biharê û ji destpêka werza havînê ve pirsgirêka qutbûn û kêmbûna avê û nehatina avê bi rojane jî li hin taxa tune. Yanî 27 tax di bajarê Qamişlo de hene. Hema bêje hemû taxan tune. Belkî yanî hin taxên ku rewşa avê baş e li aliyê Meyselûn, aliyê Qinat Swês wan deran lê bi taybet li aliyê Xerbî, aliyê Hilêliya Jorîn, aliyê cihên karmendan di Qamişlo de yanî li gelek deveran tune ye. Xelk zehmetiyan dibînin. Xelk rojek du roj avên xwe dikirin. Her avê jî her bermîleke bi 10,000 yanî yê ku 5 bermîlên wê hebin her sê rojan 50 hezarî avê dikire û ew ava dikire jî bi rastî neya vexwarinê nayê vexwarin ji bo xwarinê nayê bikaranîn yanî dîsa jî feydek zêde li wan nake. Li ser vê hemû de jî dema ku ew dixwazin sehrî ciwerin dîsa jî zû bi zû bi aliyê wan va nayên yanî zehmetî xelk gelekî dibînin bi rastî. Niha bi taybet ev taxa Hilêliyê ya ku em lê yanî xelkên wê dibijin ne tenê di werza havînê de ew yanî ev çend sal in pirsgirêka avê li vê derê dibînin hem di zivistanê û hem di havînê de jî. Ji xwe beriya ku ji xwe îro daxuyanî rêveberiya avê û şaredariya gel a Qamişlo dan beriya vê daxuyaniyê bidin çend roj berê jî heger were bîra temaşevanan careke din daxuyaniyek hatibû dayîn wê demê Yanî şaredariyê û him jî rêveberiya avê lêborîn xwestibû ji gel ku ev pirsgirêk heye û sedem diyar kirin. Îro dîsa piştî xwepêşandanên xelkê yên derbarê avê de û derketina wan li kolanê, piştî ku sibeha jî dema em daketin nava xelkê bi awayekî zindî me nêrînên wan parve kirin, piştî wê bi saetekê daxuyaniyek hate dayîn. Ji xwe di wê daxuyaniyê de ji xwe bi awayekî berfireh te di nûçeyê de behs kir. Ez naxwazim zêde bêjim ji ber ez dixwazim maf bidim nêrînên xelkê. Di nava wan de. Yanî dibêjin ji ber pirsgirêka kehrebê ya din dibêjin ku ji ber ew dînamoyên heramî hene li gorî ku wan dibêjin ji ber xelk ku bi kar tînin nahêle av bigihîje cîranên wan derdora wan a. Ji ber wê jî hin çareserî danîne. Yek ji wan çareseriyan jî ew e ku 21ê meha şeşan ku niha ev tam doh meheka heyveka xwe bû ku şaredariyê projeyeke avê daye destpêkirine 20 bîrên avê kolandine. Heya niha şeş ji wan hatine kolandin û temamkirin. Ew hewl didin di nava 270 rojê de vê projeyê bi dawî bikin. Budçeya ku jê re hatiye hazirkirin jî 2 milyon û 900 hezar dolar e. Bi vî awayî dibêjin ew 50% ji budçeya şaredariyê dane vê projeyê. Ez dixwazim nerînên xelkê bigirim piştre jî Heger pirsên te hebin jî em dikarin bersiv bidin. Kerem ke vê derê ji bo pirsgirêka avê çi dibêjî? Hûn çiqas zehmetiyan dibînin? Ava we ji kengî ve tune ye? Wala ava me zûdî tune ye. Em stêr tê nadin me. Em bê av dimînin. Ev îro bêtir esbuek bêtir çêbûyî jî ava me nayê. Û carna tê û carna nedihat. Çiqasî dikirin? Wala stêr bi çiqasî xeltika mîra dikirin. Bermîl du hezaran dikirin. Û jê pê bi siheta xwe xweş. Tamam ez dixwazim yadê ji ber ku ew herî zêde dixwaze biaxive maf bidim wê jî. Yadê tu çawa yî? Sax bî yadê qurbanê. Yadê ji me re behsa pirsgirêka avê li vê taxê bike. Çima li vê taxê? Wallah av tune keçika min li vê taxê av tune. Wallah ev ji ihdasa de av tune. Henefiya me av têr nehatî. Zivistanê jî nayê? Na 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 na. Ne zivistanê û ne Xwedê em carna dibînin ê cîranê me wiyalî ê dûr tên em dibînin heya saet pêncê sibê ber avê em dibînin em tên namîn tune û va te dibîn awa veşin dirê me binek niquta vê li mala me hey bi Xwedê. Niha te dixwast yê xwediyê sehrîcê ji te re dagirê danegirt? Ne tu ne va tu sekinî bû min deh cem xwe kir bi qurbana wê jî û pera jî danegirt. Ê ma em çilo bikin? Em dixwazin av ji me re bê, em em hêvî em hêvî ji we dikin hema ku av ji me re bê û serê we ji me re sax be û hew. Yê rêveberiya avê em bêjin şaredarî belediye îro daxuyanî dabû. Lêborîna xwe jî ji xelkê xwestine ji ber vê mişkilê vê pirsgirêkê. Hûn ji bo wan çi dibêjin? Ê em dibên çi em dibê bera ava me bînin û hew me tiştik navê la. Wela me ava xwe divê û me av divê û ew me tiştik navê. Wela em helikîn bê av law wela em helikîn. Çi qasî çend roja têrê we dike? Du roja têra me dike. Wela du roj. Kes malbatê de hene? Em heft in. Heft kes. Erê wela em heft. Bi Xwedê. Bermîla dadigirin. Bi Xwedê em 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 pênc bermîla dadigirin pênc bermîl û ava me yek li erdê şeş em dadigirin bi 60 hezarî. Wela. Her sê roja bi 60 hezarî. Rokê erê yekê na. Erê rok erê heft kifle havînê wê du carî serê xwe bişohin wê tê çeka bişo tê destmêj bigire ê me av. Tê hundir rabişo tê firaxa bişo av ma dir tişt wek avê narin. Te digot yanî ev pênc sal in ev pirsgirêk ev mişkele heye û tu carî hûn çûne şaredariyê cem belediyeyê we gotiye. Erê law erê law wela em giş çûn me mizahera rakir xelkê mizahera van cîrana gişa rakir got herin xelas herin malê wê ava we bê û ev û ji wê çaxê nehatî av ev ev çend sal hema ji hda sal ava me tune wela. Û em dikirin û em em ev dû sêra dikevin wela zarok ado wela lawkê. Taxê bîr hene kesên ku bîr kolan didin. E e malikê heval wir bîr kolan e. Ew jî didin û avê. E wê bide malkê tedî qut bû tê nema na nehat. A ewl wê rokê her rokê. Dibêjin 20 bîran beledî di kolê ye. Hûn ji bo wê çi dibêjin? Ê ma ka de Xwedê emrê wan dirêj bike got bidin xelkê mala wan sed carî av. Ê ma ka em çi bikin? Ka gi bidin mala wan hezar carî ava û Xwedê ji wan razî be û ji we jî razî be û serê we ji mir sax be. Saet xweş ya dê înşallah ev pirsgirêk çareser bibe. Înşallah tu sax bi Rebbî erê wallah hema ava be bata û bes. Tu sax be. Belê Alan bi rastî yanî ev pirsgirêk ne ya vê taxê tenê ye. Yanî ji me de bigire û here em jî di bajarê Qamişlo dijîn li hemû taxên me jî av tune bi rastî ev zêdetirî mehekê yanî me hîn av nedîtî her kes avê dikire. Gelek malbat hene ji ber feqîrtiyê nikarin avê jî bikirin. Ji ber ku bi rastî jî sehrî jî bihatir in. Her du rojan carekê 60,000 hin sehrî hin xizaneyê malan hene heft bermîl in. Ev zehmetiyê zêdetir dibînin. Daxwaza wan ev e. Ev projeya hatî destpêkirin bi rastî here serî. Ne weke projeyên ku tên destpêkirin di nivî de dimînin û çareser nabin. Weke ava Amûdê ku wê derbasî Hesekê bikirana ew bû pirsgirêk û sekinî û dîsa berdewam kir. Ew vê daxwazê dikin bi taybet ev pirsgirêk çareser bibe êdî nema zehmetiyê bînin. Yani tişta herî pêdîviya herî ku hêsan ji bona wan ji bo jiyanê pêwîst e ev av e ew av jî nayê. Ez dixwazim vê xalê jî di dawiyê de bêjim û bi dawî bikim. Ji xwe îro di nava daxuyaniyê de jî diyar kiribûn ku mafê xwepêşandanê ya aştiyane yên civakê di peymana Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûrî de mafekî rewa ye ku ew şaredarî dibe em vê yekê pêşwazî dikin qebûl dikin jî xwepêşandanên gel jî rêzê jî re digirin mafê wan e û li vê dere ew hêvî dikin tenê ev pirsgirêk were çareserkirin di havînên ku bên de dubare nebe. Nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas him agahiyên dawî derheqê avê him jî nêrînên welatiyan bi me re bi parve kir.